Îro dîsa mêwanê Rojhelatê. Gel xiyotî hew kî xwe westa çûm distan ez hec kem. Hesenî gel bûşe ema niha çûn cemaetê de derketî. Zistana gund ekseriyet xalû dibin têne şehera. Bîna bey gelek şedyoyê nene cemaet muhabbet gelek kêm bûye. Bû dinê xem gelek teqetin. Yek şola bingahê dike, yek ya erdê dike. Wextê em bi zehmet dikêşa piştî hecî ve em hatin kena şehera de êdî çi xweşî me nedî. Bi navê Xwedayê mezin û dilûvan hûn hemû xêr hatine ser seansa çav. Em îşe bajarê Urmiyê de ne daweta Kamran e kurê Ehmed Beşîrî. Destê ve hemiya neşît ve hemiya zehmete gela mezin kêşa. Mesela beyê xêşer o de tiştê honekî hebûn. Hege keskî duat bike û dişandin here çekxolê bide, çekmomê bide ew ne nemane qelen distandin tiştê ho nemane. Ne ya min sebon çi nebû. Dawetê me hemû yî xanadê baş in. Yên ha pişkî pêşrax ke nexweş din hela. Na wala ya miya bey xweş nexweş bû god o. Be çi ye pêşa cihêla Pêşa cihêla bila bî vekênî. Ne kurmê me maftin dizanin bobiyê me ev sebebî kî ye. Heta hotkiya me çi qala mele na xanewada me de çi nebî. Hûn jî gel me bûne şahidê vê şahiya hinda mezin ku ev şahiya ser milê Dîlan Grûbê bû ki vaqen ekîbeke gele hêrfî ye, gele zehmetkêş e ve hemçinên ekîba lajebêja hunermendê me ya ezîz Cadir Sodager desteya neyşê an jî zehmete gela mezin kişa ve ev şole şole her hunermendekî nîne vaqen Dîlan Grûbê bû me zehmete gela mezin kêşa ve nimûneya bajarê me Urmiyê de.